Ka ka guhê xwe bidine min. Belê. Mesela Pêxember aleyhi salatu vesselam zanê ji dê bava re çi dibêje. Belê zê. Dibê ku bû piştî mexreb û şûn de destûra zarokê xwe li derve nedin. Yanî piştî mexreb ku bû êvar, mexrebê û şûn de zarok çiqa li derve bimênin zerar e û tehlûke ye. Belê zê de awara. Dê bav dibê ku destûra zarokê xwe heta derengê şêvê yanî dev ji derengê şêvê merda Yanî piştî mexrib kend heqe ku ev zarok mala xwe be. Seyda polên ha. Malê bin cem bê stara mala mov stara miho ya. Yanî li derva yanî gelek tehlûkê wê hene. Yanî tehlûkê derve piştî ku pêxemberê me wilo gotiye helbet tiştekî zanê. Helbet tiştekî zanê heta ku wilo gotiye. Êdî yanî hûn çiqas zû hene mala xwe welqasî baş a. Emê çi Seyda? Xwedê Seyda ha niha keçik ji ji zilava bêhtir derkev. Xwedê ev cehdê tişî Ne kêr nayê yanî çê nabe. Ne bila zilam jî dernekevin pîr û keçik ji xwe ji binî dernekevê. Xwedê ev der Quran Seyda ji kurka bêhtir e. Yanî la heta Xwedê ne tiştekî xweş istihiya. Mesela divê stilkam ho carekê dikeve çalê de. Got sewîl sewîlê mo şikest û şûn de êdî peyna Tu li çoka xwe jî bixê, tu çi jî bikê feyde nakê. Êdî ne sewîl neşikestî. Go yekî keça xwe şiyan da avê go here çalê avê bêne sewîl kire destê keça xwe de go here ji çalê tê berê sewîl hebûn. Sewîl hebûn ev metara û bîdon û mîdonê naylonî nebûn. Sewîl kire destê keça xwe de go de here çalê avekê bêne û şeqamek jî lê da go ta tu neşikênî. Yekî li wê dê bû ya ku hê neşikandiye tu çima lê didê? Ma ka hê neşikandiye ê ku piştî şikand û şûnda şeqamê lê bidim jî ma êdî ew sewîl wê peve bê. Êdî hê ku sewîl neşikestî mo tedbîra xwe bistêne. Ku sewîl şikest û şûnda êdî tu tedbîra bistêne jî feyde nake. Dest Seyda wala şîreta dikin boş. Peki Seyda pirsek em ne dîja ya. Seyda ev mesela ev zilamê mezin wilo dibêne zarokê xwe carna ew guneh ne guneh Seyda. Ana tu zanê dêw bav şivanê malê ye. Yanî ewil bav şivanê mala xwe ye. Şivanê pîreka xwe ye. Şivanê zarokê xwe ye. Ê ana şivan wê çi bike? Yusuf Bozkurt, hoş geldin aslan. Êdî ne ku heme rajê kopal û dar û heme ser serê wa bê. Na. Ewil bi edeb û terbiya îslamî, bi xweşikatî, bi nermayî, bi bêhna xwe re wê wa elmênê dînê wa wê ji wa re bêjê ev riya qenc e, ev riya xirab a, carna ku neqencî kirin wê bi xweşikatî wa hişyar bikê. Ha îcab kir car carna jî wê guhê wa jî badê. Îcab kir wê şeqamekê jî li wadê. Lê belê ne lêdana bi şiddet. Lêdana wilo dijwar weke ku tu li maraxê. Lêdana wilo na. Normal. Îcab kir. Te got meze carekê du cara sê cara zaroka xwe re dibêjê. Bila way dam. Pirsê we hene pirsê we bêjin. Ew zarokê jî wê ewaletê dikê îcab bikê moyê şeqamekê lêxê. Şeqameke sivik. Lêdaneke sivik. Lê ev lêdana dijwar qet'iyen kêr nayê. Û çê nabê. Zilam şivanê ser pîreka xwe ye. Wê ji pîreka xwe re jî bi xweşkatî bêjê. Dayik jî şivana ser zaroka ye. Lêda wala zilam li meriv ya jina xwe. Lêdana dijwar ne li pîrekê ne li zarok divê gone wê kirin. Hene li ser çavê wa. Mon ser rûyê wa. Çeqama ji binî nabêje ser rûyê pîrekê. Yanî got zilamek li jina xwe da jî li ser rûyê wê naxê. Hinek cahil hene qerpe qerpê ji wa tênin. Bi pehîna bi kulma tu diqe yanî li dudênine neyarê xwe. Û hevdu dina mehkema hevdu dina mehkema wa hevdu zaf çîk dikisê de. Û dû re dî digihêne hev. Dibê qencê we ew e ku ji pîreka xwe re qenc bê. Qencê we ew e ku ji jina xwe re qenc bê.